Dîroka Ala Amerîkayê vedigere rojên destpêkê yên damezrandina Wîlayetên Yekbûyîn Amerîkayê û ew geşbûna welêt di nava 250 salan de nîşan dide. Yekem ala fermî ya Amerîkî di 14 Hezîrana 1777an de ji aliyê Kongresa Parzeminî ve hate pejirandin û niha wekû Roja Alê tê pîrozkirin. Kongresê wê demê biryar da ku divê 13 xêzên sor û spî yên li ser hev û 13 stêrkên spî li ser rûbereke şîn li ser alê hebin ku sembola 13 koloniyên orîjînal e. Her ku Amerîka berfireh bû, al hate guhertin da ku zêdebûna wîlayetan nîşan bide. Di destpêkê de xêzek û stêrkek ji bo her wîlayeteke nû hatin zêdekirin û aleke 15 xêz û 15 stêrk çêbû ku ji sala 1795an heta 1818an ma. Di 1818an de Kongresê biryar da ku alê vegerîne 13 xêzan wekû rêzhînan ji bo koloniyên orîjînal, lê di heman demê de ji bo her wîlayetekê stêrkek nû lê zêde bibe. Stêrkên nû dê di 14 Tîrmehê de piştî ku wîlayet tevlî yekîtiyê bibe bi fermî werin zêdekirin. Ev sîstem ji wê demê ve li cihê xwe maye. Di dîroka Amerîkayê de al 27 caran hatiye guhertin. Her deqeke alê qonaxeke girîng di berfirehbûna welêt de nîşan dide. Ala pêncî stêrkî ya niha di çarê Tîrmeha sala 1960 de fermî bû. Piştî ku Hawaii di sala 1959an de bû wîlayeta pêncemîn. Tiştekî balkêş di vê derbarê de ew e ku ala niha ji aliyê xwendekarê dibistana navînê 17 salî Robert Heft ve wekû projeyeke dibistanê hat dîzaynkirin. Di destpêkê de pileya B li ser projeyê wergirt. Lê mamosteyê wî pileya wî guherand bû A piştî ku Kongresê dîzayna wî wekû ala nû ya niştimanî hilbijart. Îro ala Amerîkayê bêhtirî sembola wîlayet û koloniyan e. Ew sembola dîrok, yekîtî, azadî, demokrasî û qurbaniyên kesên ku ji bo welêt xizmet kirine û ew parastine li ba dibe.